Li dîdara zimanzanekî weke Deham Ebdilfetah de dem sînoran nas nake. Civata wî ya xweş nîşana wê yekê nade ku êdî di payîza temenê xwe de ye. Ebdulfetah bi hiş û hizrê xwe di serdema Melayê Cezîrî, Celaledînê Romî û Elxeyyam de maye. Mîna ku ji wî nifşî be. Lê demê wî di serdema me de daniye. Tu jiyana wan dixwînî, dikeve hûn dikeve hundirê wan, ruhê wan de. Ew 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 mirovana ez ez nikarim xwe ji wan xilas bikim ha. Yanî wextê ez diaxivê, wextê diştexilê çawa dijiyan, çawa jiyana xwe derbas dikirin, çawa dinya lê dinyayê dinerîn, çawa ev mesela hanê gelekî muhim bû cem min ha. Heya niha ji Melayê Cizerî ez çiqasî dixwînim jî min yanî bi rastî jî ha hê jî ez nakim gelek gelek mebesta wî ne bê çî. Di salên şêstî de dest bi nivîsandina bi zimanê erebî kir. Di rojek payîza 1976 an de ew li navendeke çanda erebî li Amûdê bû, bûyerek diqewime. Bi xemgînî vedigere malê, ew bûyer dibe sedema guhertineke mezin di jiyana wî de. Ez nizanim çi fikre bû, ji ku dihat, ez aciz bûm ji wê derê. Ez hatim malê min pirtûkxana xwe çi tiştê min nivîsandibû bi zimanê erebî. Çi tiştê min nivîsandibû? Yê destnivîs û yê hatibû çapkirin di rojname û kovarê de. Min giş li avê hewşê li wê hewşê kom kirin û min hinek mazot anî birre ser wan de komek wilo bû û min vê min agir pê xist. Min şewitandin tev bêhna min wilo fire bû ez hatim malê ka kan û min sûnd xwe ne sûnd min soz da xwe ku ji îro pê ve ne tiştekî Pir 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 giring be ez bi zimanê erebî nema dinivîsim. Deham bi ciwaniya xwe bi nexweşiyeke çavan dikeve. Çavê wî pir lawaz dibe. Ev ji bo hezkirekî nivîsandin û xwendinê mîna mirinê ye. Lê Ebdulfetahê ciwan zora nexweşiyê dibe. Ji wê demê de li kêleka pînos, qaxiz û pirtûkan Ev mezinkera xwendinê hevalî wî yê nêzîkî 60 salî ye. Hêsirê min ne çixkirî. Yani çawa wê rojek bê ez ê nikarim bixwînê, ez çawa nikarim. Ê bi demê re hê dê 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 bû tiştekî yani asayî yani xelas qedera me ev e divê ez baweriya xwe bibînim qedera me ev e dê ez hesabê wê rojê bikim ez ê çawa karibim rûnenêm yekcarî. Pêştir salan min li Tirkiyê man. Çiqas geriya lê her car li Amûdê vedigeriya. Mîna ku koka wî ya rewşenbîrî û kurdewariyê be. Gelo Amûdê ji bo wî çi ye? Yanî ana ez ji xwe carna dipirsim eger ez ne li Amûdê hewqa emir min li Amûdê ji şara sala 68 sala 68 sal ez li Amûdê me heya roja îro ge ez ne li Amûdê bê ma ez ê ez ba ma? Ez vê pirsê ji xwe dikim no no no. Deham Ebdulfetah di sala 1942 an de li gundê Belê yê Amûda Rojava ji dayik bûye. Xwendina xwe heya lîseyê li dibistanê parêzgeha Hesekê qedandiye. Piştî wê ji bo xwendina beşê ziman û wêjeya erebî berî dide zanîngeha Helebê. Nêzîkî 25 salan mamosteyê ziman û wêjeya erebî kiriye. Paşre berî dide zimanê kurdî û ew yek ji zimannasên kurd yên herî giring e li ser asta kurdan. Bi xwedî neh berhemên nivîsandinê ye. Helbest, werger û xebatên ser zimanê kurdî. Di 80 saliya xwe de bi xwedî giyaneke ciwan mîna mirîdekî di hucreya Melayê Cezîrî de be. Hîn jî dixwîne. Çerx û dewran dewrê gerdûn kum bidê mîna nebû erş û kursî hêj di mexfî bûn di kinza qudretê. Zana Umer Dengê Emerîka, Amûdê.